Na ji warê berxwedanê em silavekê ji bo we û ji bo guhdarvanên televîzyona we em dişînin. Rastî jî em di nava berxwedanan de asta herî bilind de ne. Çi gel, çi şervan li eniyên şer di nava bajêr de, di nava seferberiyê de ne, di nava berxwedanê de ne. Her roj diçe ew asta berxwedanê bilindtir dibe. Li eniyên şer niha giştî bêdengiyek heye ji ber ku agirbestek hatiye ragihandin. Agirbest lê mixabin tenê di aliyê leşgerî de hatiye ragihandin. Agirbest hîna Kobanê dorpêçekî pir zehmet e. Alî jiyanî de li Kobanê jiyanek her diçe zehmettir dibe. Mixabin îro ji ber seqemê, sermayê, tîbûnê, birçîbûnê çar zaroka jiyana xwe ji dest dabûn. Îhtîmaliya ku hîna em niçeyên vî rengî mixabin em derbas bikin ji ber ku di Kobanê de pêdiviyên jiyanê, pêdiviyên xwarinê, vexwarinê hêda hêda ji bajêr qut dibin. Ji ber ku di Kobanê de berê 300,000 însan jiyan dikin, niha 60,000 însan jiyan dike. Piştî ku koçberiya derdora gundên derdora Kobanê, her wiha koçberên ku berê di kampa Girê Spî de bûn ew jî derbasî Kobanê bûn. Koçberên Çêm Masûd Eşrefiyê yê ku li Tebqa ew jî derbasî Kobanê bûn. Koçberên Reqa, Tebqa, Eyn Îsa ew jî hatin Kobanê. Ê Şehba ew jî hatin Kobanê. Her kesekî Taxên wê hene. Her taxên wê, dibistanên wê giştî niha koçber tê de hene. Niha rewşa va koçberna, rewşa gelên Kobanî her diçe xerabtir dibe. Niha di dibistan di xestan de derman nemaye. Di seydaliyan de dermanên yê herî esasî yê dil, yê nexweşiyên dil, yê kansêrê, yê nexweşiyên şekir, yê gurçikan evane derman hêdayê de xelas dibe. Xestaya şiştina gurçikan ew ji xizmetê derketê ji ber ku pêdiviyên wê nemaye, derman nemaye tê de. Ji ber wê jî niha di Kobanê de kesên temenmezin jî hene. Yê ku nexweşî û niha xesteyên ku di Kobanê de hene tenê haletên îsafî em bêjin tenê ê destwerdanê lezgîn tenê wan pêşwazî dikin. Ji ber ku derman nemaye ku karibin wan nexweşana de îstiqbal bikin, derbasî misteşfê bikin. Him jî serma ye, berf li erdê ye, dinya sar e, her diçin nexweşî zêdetir dibin bi taybet oksîjînên zarokan nemane. Niha zarok yê herî zêde dinya wan zeîf e ew yê herî zêde nexweş dikevin. Ji ber wê jî di xestan de ê oksîjînê didin ser devî wan e ji bo ku nefesê wan çê bibin yan jî derman bidin wan ew jî pir kêm bûye. Ji ber wê jî. Ya qenala we ra her kesekî dengê me gudar bike. Ji ber ku te di Kobanê de kehrebe tune, av tune, xwarin tune ye. Gelên Kobanê diçin koçber jî tune ye. Belê deng te? Deng te kerem ke. Xwarin hêdayê de nan îna nan jî nema digihêje her kesî. Ji ber ku zextekî pir giran heye ser Rêveberê Xweser. Rêveberê Xweser rast e nava hewldanê de heye ku pêdiviyên dest wan de heye karibin xwe bigihîne her kesî. Lê ev heta çend roja wê dirêj bike. Du roja dîn vî rengî derbas bibin em ê mixabin nûçeyên hîn girantir bidin. Em ê nexweşxaneyê wê gij xizmetê derbikevine. Ew ê haletê însanî wefatê însanan her zê biçe zêdetir bibe. Ji ber ku nexeş nexweşiyên pir giran li Kobanê de hene, ê nexweşiyê dil hene, ê nexweşiyên kansêrê hene. Derman nemaye. Pêwîst e diriya qenala we re jî em bêjin, yê ku dengê me gudar dike, destwerdanekî lezgîn, saziyên mafê mirovan, rast e agirbest alî leşkerî de hatiye ragihandin lê agirbest eger gelê me di vê halî de derbas bibe, rast ne tenê wê di êrîşan de şehîd dikevin, wê di tîbûn û birçîbûnê de wê şehîd bikevin. Ew ê qetliamên pirî giran çêbibin di Kobanî de eger destwerdanekî lez çênebe. Belkî Heyva Sor jî bang kiriye, Rêveberê Xweser jî bang dike ku her kesek ji bo Kobanê rabe seferber bibe. Saziyên mafê mirovan pêwîst e destwerdanekî wan ê lezgîn, acil çêbe. Saziyên parastina zarokan pêwîst e lez di nava tevgerê bê da ku ev koç dorpêça ku ser Kobanê hatiye danîn lez rabe. Eger ranebe jî em ê rastî karesetekî mirovahî pir mezin werin. Em mixabin enê ez wisa bêjim jî ji ber ku her di Kobanê her diçe jiyan zehmetir dibe. Ez nava kolanên Kobanê dimeşim û ez nêrim malbat in Di vê berfê de li kolana rûniştine ciyê ku biçin lê rakevin tune ye, tiştê ku xwe pê germ bikin tune ye. Betanî tune ne, xwarin tune, vexwarin tune ye. Her diçe zehmettir be. Pêwîst e her kesekî ku me guhdar dike wek rojnamevanekî ji Kobanî, wek gelê Kobanî, li ser navê gelê Kobanî her kesekî ku em wan dibînin ji dibê di riya we re belkî her kesek me xwedî derbikeve, xwedî li Kobanî derbikevin. Ne tenê rast e her kesek seferber e ji bo ku bigihîje Kobanî pêwîst e her kesek seferber bibe jî. Ji bo alî însanî de jî Kobanî xelas bikin. Binim.